navim Mirade, ez ji Refa Çaramê, ji gundê Gurbayî me, ez ji hij Bransa bîrkarî dikim, ez ji okê zêde kêmeke hevdanê tiştê wekî hene. Navim Ferhat e, ez dibistana Gurbayî me, ez dixwazim, ez hijma da bîrkarî dikim, û li bîrkarî re înno hevdan zêde ku hatiye de ne, yekî nas dikî ser hem tiştî, û ez dixwazim bibim tektor. Navim Selîne, ez ji gundê Gurbayî me, ez Refa Şamê, ez hij branşa zanyarî dikim, ez dixwazim di pêşerojê de bibim bijîşkek, got wî çaxê ez alîkariya kesê xizan bikim û ez mirovan derman bikim. Merhaba çavane, navim Pelin'e, ez gündey gırbavime, ez rafa diduame, ne zebibim rafa sisiya, kefam gelik iş kondin erdi, ez kazım zaro güş vakum bin kefa iş kondin ermin, iş bo feri zmane kurdi bibin, bibin dektore, bibin akat işte hoş. Navim Lûceyn e, ez gundê Gurbayî me, hij mamoste xwe dike, ez zilankê bêjim. Dozekî li serava ye, binyama li bala ye, bîne xwe şebela ye, tû zikmanê tila ye. Rav û serpiya, gazî kinêm gundiya, emanet, dela, dermanê heyata.